Yani çava van erişa nezik bunun va erişa li ser gaziyen şer îro cerîma kif serê xwe yê yani sûcekî herî mezin e. Yani li hemberî dinyayê gişî ev sûcana dibin yani bêdengîkî li ser van bûyê ra yani cerîmakî herî mezin e. Ev bêdengiya wa jî destê wa tê heye. Yani ev bêdengî me dikuje. Ne Erdoğan metkuje, ev bêdengî metkuje. Ji ber vê jî ji bo raya giştî tevayî dibêjim. Heqûqnasê got bêjin em heqê insana diparêzin. Em heqê mirovahiyê diparêzin. Ma gelo evana ne mirov in, gelo evana ne insan in, bi vê hovitiyê li ser van birîndara çawa dinere bi kopal û di ereba de dimeşin. Bi va êrişê hovane, bi van tayarên bê mirov. êrişî ser van mirovahiyê dikin. Yani ew hemle bi ser ket hatin êrîş kirin. Ew hemle bi ser ket yani zoriya wa çû. Êrişî bi hovane êrişî her cihî dikin. Hema îro ji bona gelekî got hevdûgirtî ji bona hevpeymana civakî jî zoriya wa çû. Ev hevpeymana civakî jî pişta wan dişkîne yani. Projê wa bin pê dixîne. Ji ber vê jî dijminekî zoriya wî çûyî di enfasê xwe yî dawî dayê wê ev gelaya bi ser keve